Sîr cüreyekî şînkatiya bêhnexweş e ji malbata pîvazê ye. Kesek nîne ku ji bêhna sîrê aciz nebe, tenê ew kesên ku bêhnê seh nakin. Mixabin gelek kes ji ber bêhna wê ji sûdên wê jî bêparman e. Ji bo babet dirêj nebe em yekser biçin li ser sûdên sîrê. Ji ber xezîneya sîr ji antîbiyotîkê tijîye şerekî xurt li dijî enfeksiyonê dike û sîstema bergiriya mirov xurt dike. Sîr leza xwînê di laşê mirov de zêde dike, nahêle damarên dil bixetime, dil ji rawestan, felcbûnê xilas dike. Sîr navûdengiya xwe derxistiye ji bo parastina nexweşiya penceşêra pankreas û kolonê. Leza pêşveçûna xaneyên penceşêrê hêdî dike. Nahêle raya bingehîn a dil gîrogirtî an ku bixetime. Sîr kurim kirmê dirovî de û zîndewarên bizarer dikuje. Kolesterola zêde û bizarer di xwînê de tavêjî ji derve. Bilindbûna fişara xwînê dext an ku tansiyonê nizm dike. Sîr, kezeb an ku mêlak, pîla reşa, zirav û dil bihêz dike. Nahêle pora serê mirov biwere, weryanê tar ra deyekî radiwestîne. Berdamiya li ser xwarina sîrê taybet îltihaba di guh de nahêle. Dihêle zû birîn sax bibe, şonwarên wê paqij dike. Nahêle ber, kevir, di mesene, malmîzik û gurçikan de çê bibe. Kesên pirsgirêka cotbûn an ku bi wan re bêzewqî çê dibe, sîr xezêna zewqê ye. Kesên laşê wan bîrov digirin, bila berdewam sîr bixwe. Sîr bîrovê ji mirov dibe. Her dîsan nahêle qebizbûn bi mirovan re çê bibe. Hemû tiştên bifayde bêguman zererên xwe jî hene. Gelo zererên sîrê çi ne? Zêde xwarina sîr di meîdê de êş û xweriyan di çermê laşê mirov de çê dike. Her wisa bêhalî û serêş jî bi mirov re dide çêkirin. Hêvîdarim hûn sûdekî baş ji sîrê werbigirin. Spas we me temaşe kir.